Careke din hevala me Jîna Emînî ku ew jina ku bû sembola azadî careke din bîna azadî ku li tevahî dinyayê bela kir. Em wê bîr tînin û bejna xwe li hemberî şehîdê tekoşîna azadî ditewînin. Jîna Emînî rastî jinê Kurd tim pêşeng in. Heta şehadeta xwe bû pêşenga tevahî jinan. Bi navê Jin Jiyan Azadî de dengê Jîna Emînî tevahî dinyayê hat belakirin. Rastî darê darê desthilatdarî dûm dibê ez heme, em jî dibên vaye jin em hene, xwezaya me heye, rastiya me heye, berxwedan a me ye. Em ê ber xwe bidin heta em bigên xwezaya xwe, bigên rastiya xwe. Hûn çiqasa darê zorê bixwazin jinê qetil bikin, hûn çiqasa bixwazin îrada jinê bişkênin, em weke jin bi fikr û felsefa Rêbertî, bi fikr û felsefa Sakînan, bi fikr û felsefa Zîlanan em ê ber xwe bidin û em ê hebin, li rûyê erdê hebin û em ê dengê xwe bigihînin tevahî cîhanê û rastî jî jinê cîhanê jî bersiva Dewleta Îranê dan ku ew jina ku tenê ji bo yê têlek porê wê ku xistin gihandin asta şehadetê ku wan bê ji bi riya wê qetil'amî re ku jinan qir bikin û nêlin dengê jinan derkevê careke din tarîtî ser jinan de hûnin. Ji ber wê yekê jî Jîna Emînî bû dengê me. Wê em jî bi dengê wê bin tevahî dinyayê û em ê bin navê slogana Jin Jiyan Azadî wê ew riya me be. Felsefa Jin Jiyan Azadî rastî ji bo her jinekê nan e û av e ji bo her jinekê. Her jinek gerek xwe tê de bibîne û em jî xwe tê de dibînin û em ê vê rojê jî bişopînin û vê riyê bişopînin. Wê şîara me Jin Jiyan Azadî be û heta ku dilopek xwîn canê me de heye. Heta ku her jinek li tevahî cîhanê azad bibe û bigihê mafê xwe, xwezaya xwe û rastiya xwe.